عبدالحافظ çiftçiye 83 salî beşdarê meşa 6 rojan ya hember erkdarkirina qayûmê ser bajarvaniya Culemêrgê bûye. Çiftçi ji aliyekê ve bi biryar hewil dide, heya Culemêrgê 180 kilometran bimeşe, ji aliyê din ve jî bi stranan hêz dide rêhevalên xwe. Ew bi eslê xwe ji Culemêrgê ye û ev demek dirêj e li Wanê dije. Ev ji roja çarşemê bi daxwaza rêzgirtina encamên hilbijartinên Culemêrgê û paşvekişîna Qayûmê li gel 180 kesan beşdarê meşa Partiya Wekebî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê bû. Bu ve Qayûmê, bu ve zulmê, ev zulma serme danmama ser çi kesî dine, çi devlet ve zulmê nakin. Aynen. Em ê bin ve zulmê danîn. Hatta ki em ve zulmê saxmane rokin, em ve meşana em nohelîn, em meşina hedê doyl bin. Aynen. Xwepêşandan rojê dibin tavê û germahiyê da dimeşin, şevê jî tevî hewayê sar di konan da dimînin. Di roja duyan da xwepêşandar gihîştin ber qeleha Xoşebê û bêhna xwe vedan. Hevbajarvanê Ferqîna Amedê Kadrî Esen behsa hin zehmetiyên meşê kir û got ku ew dîsa jî li hember polîtikayên Qayûmê bi biryar in. کو ام آستنگی و زحمتی کجمرا درتین آنگو باوی که خزای درتین گودار بکن ام دمشم شاخت دومین لی ساعت شوی دا جبر کو باجاری وانی باجاری سرحتی هنک سرمایه هنک جمعه لوی داری کنج مراتین دانین ام شوی خود کنان در باست کرد. Xwepêşandara Tirk Aysel Batyar Onsel ku ji bajarê Mulayê beşdar bûye got ku ew dixwaze hiqûqa ku li Rojavayê Tirkiye tê rêvebirin, li Rojhilatê jî pêk were û mafê hilbijartina Kurdan were naskirin. 1920 Mixabin ji 1923 vir ve anku di sê sala borî a komerê da xwastin civakek yek cura ava bikin û di heman demî da jî civakên din di nava xwe da asîmîle bikin. Lê em îro li hemberî vê polîtikayê dimeşin. Li gor qanûnên Tirkiye ger bajarvanek were girtin an jî zîndankirin Meclisa Bajarvaniyê di nava xwe da bajarvanekê nû hilbijêre. Parlamentera Dem Partiya Mêrdînê Saliha Aydeniz Balkişan ser hin mînakan û got ku ew daxwaz dikin ku heman qanûn ji bo bajarvanên Kurd jî bikeve jiyanê. Li kerê bibe wexta tiştek wilo bû ji meclisê tê hilbijêr. Lê belê wexta mesela dibe gelê Kurd Qayûm tê avêtin em vir ji vir dibêjin Qayûm darbe ye û îro vê 5 roje û taybet 2 roje gelê Kurd û dostê gelê Kurd ji bona vê darbeyê dimeşe. Hêja bi birxistinê ku Wezareta Navxweyiya Tirkiye di Siyê Hezîranê da bi bajarvanê Culemêrgê Mehmet Sidik Akî ji kar dûrxistibû li şûnawî waliyê bajêr wê Qayûm erkdar kiribû bi sedema ku derheqa Akîş da lêpirsîn û dost hene. Dem Partî ku bi fikare ku ew polîtika dikare berfireh be loma jî ji wê rojê heta nehe di nava xwepêşandana da ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.